Destpêkê di şexsê şehîda pêşeng Şehîd Evîn Goyî, her du hevalên wê Şehîd Pîran Şehîd Diljîn, Şehîd Nazim Deştan û hevala wê û hemû şehîdên tekoşîna azadiyê em bi bîr tênîn, bejna xwe li beramberî wan ditawînin û hemû hevalan vedixwin deqegê rêzgirtin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Heval em ser navê Grûba Sadî Duyemîn xêratina we teva dikîn. Armanca kombûna me ya îro li vir ji bo azadî fîzîkiya Rêber Apo ye. Wek hûn dizanin ev 44 meh in tecrîdek li ser rêbertiya me heye. Ruxmê ku hevdîtin pê re hat kirin jî cardîn cizayê disiplînê ser rêbertiya me birîn. Em wek gelê Kurd di nav de ev nêzîkatiyên li ser rêbertiya me em şermezar dikîn. Wek hûn dizanîn îro şerê ku li cîhanê diqewime, di Rojhilata Navîn diqewime, em dizanîn û hemû cîhan jî dizane çareseriya û dawî lê anîna ev şere azadiya rêbertiya me re ye. Li hemû qadên cîhanê ê ku dibêje ez Kurd im, ez dilsozê welatê xwe me, ez dilsozê rêbertiya xwe me, ji bo Rêber Apo tê ser linga bisekine. Ji bo ev pirsgirêkon îro ev şerê ku diqewime û hemû cîhan tê de fetisandinek çêbûye, ji bo ev pirsgirêkên heyî ev şere bisekine û hemû gelê Kurd tê de divê Rêber Apo xwedî derbikeve û em ê bi hev re çalakiyên xwe xurt bikîn li ser esasî azadiya rêbertiya xwe em ê mîsoger bikîn. Em ê her tim bi rêbertiya xwe piştgiriya rêbertiya xwe bigirîn û hemû girtiyên hefs û zindanan ji bo azadî fîzîkiya wan em ê tekoşîna xwe hîn berdewam bikîn, hîn xurt bikîn û em bêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.